Welatên Êkgirtîyên Amerîka û Rûsya qayîl bûn li ser nexşeka agirbestê li Sûriye û eve pêngaveke bo gihandina zortir ya alîkariyên mirovanî û derfeteke bo dubare destpêkirina danûstandinên aştiyê bo bidawîînana şerê navxweyê pênc salan li Sûriye. Amerîka û Rûsya ragihand jivana agirbestê li 27 vê mehê ye. But the truth is, Rastî ew e, pêşkeftin dê nekirin, gehandina alîkariyên mirovanî berdewam e û karê bicihînana agirbestê bi dumayî hatin. До полудня 26 Agirbest li pêşnîvroya 26 mehê dê kevîte karî. Hemû aliyên şerî dê pêgîrî agirbestê bin. Çi leşkerî Sûriya bît yan hêzên hevpeymanan yên Amerîka û Rûsya bin. Netewên Êkgirtî û piraniya aliyên şerkerên Sûriye û bi taybet opozisyona Sûrî qayîl in li ser pêgiriyê bi agirbestê lê ev rêkeftine li ser komelên teroristên destnîşankirî ji layê Civata Ewlekariya Netewên Êkgirtî ve wekû Dewleta Îslamiya Daişê û Cebhet Nusre nayêne bicihkirin. Tirkiye ewa bi dirêjahiya pitir ji heftiyekê hêzên Sûriya Demokrat ya piraniya wan Kurd topbaran dikit pêşwazî li rêkeftina agirbestê kir. Burada ateşkes üzerinde Derbareyî agirbestê ji Daişê û komelên terorîst yên din nagirît. Amerîka û civaka nêvnetewî wana bi dijminê hevpişt li Sûriya dibînin û em hêvîdarên li demê van şeş meha Rûsya welatiyên bêguneh nekete armanc. PYD û balê wê yê leşkerî YPG ewa piştevaniya Amerîka lê tê tekirin ji layê Tirkiye ve bi komelên terorîst diête nasîn ji ber têkeliyên wan bi Partiya Karkerên Kurdistanê. Erê Tirkiye wê pêgiriyê bi biryara agirbestê û ragirtina topbarankirina hêzên Kurdan biket? What we've said Ew tiştê em dibêjin û ji berî heftiyekê jî me gotbû siyaseta me nehatiye guhertin. Em bawer dikin YPG ne alîgirê PKK ye. Me rijdî li Tirkiye kir topbarankirinê rabigirît. Her wesa me gote YPG jî operasyonên xwe li nêzîkî Helebê rabigirît. Netewên Êkgirtî da zanîn ku gihandina alîkariyên mirovanî bo deverên dûrpêçkirî û azadkirina girtiyan bi taybet jin û zarokan ne şert û mercên pêşwext in bo agirbestê û divê bêne bicihkirin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.